Ez biçûçik bûm û ez li hêviya vê rojê bûm. Piştgirtî jî min berê gotiye. Min berê got û ez dîsa dibêjim. Û ew roj hat. Bi rastî min di jiyana xwe de negote kesekî serokê me. Reîs Dektor Beşar El Esed reîsê me ye jî ne reîsê ereba tenê ye jî. Îro ez dibêjim Mesûd Berzanî tu serokê min î, serok, serok û bijî Mesûd Berzanî. Beyreqa Sûrî ya me Kurda ye jî û me xwe di ber de daye kuştin û em ê xwe di ber de bidine kuştin û em ê her tim jî li pêş bin. Ez kongre li we pîroz dikim. Ez hêvîdar im ji min dest pê bû. Wê berdewam bê. Wê baş bibe. Bi rastî em hew ditirsin. Kurdistan çêbû û em hew ditirsin. Pişta me çêbû. Her tiştê bavê me yê nemir Mela Mistefa Berzanî, Mesûd, Mesûd Berzanî pêk anî. Her bijî. Sûrî gelekî xweş e, Sûrî ji dinyayê hemûkê xweştir e. Latqiye, Ceble, Tartûs, Qerdahe, ez nadime bi New York, nadime bi Swîsre, nadime bi Îtalya. Hûn hemû bi xêr hatin.